Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ev e çar roj in careke din metirsiya şerekî nû di nava welatiyên sivîl de belav bûye. Ew jî ji ber gelek sedeman. Li gorî ku welatiyên bajarê Hesekê ji ARKê re dibêjin ku sedema sereke ew e ku xalên lihevhatina Hemêmîmê ya di navbera rejîma Esed û PYD'ê nayê cîbicîkirin. Nexasim ku ta niha rêbendên rejîma Esed li taxa Filistîn û navenda bajêr hene. Her wiha li devera wistîgeha trênê jî rêbendên rejîmê hîn hene. Ji aliyekî din ve di van her du rojên borî de her yek ji çekdarên PYD û yên rejîma Esed xalên xwe bihêztir dikin û metirsiya şerekî li cem xelkên sivîl heye. Her li gorî wan welatiyan ku îro sibehê derdora demjimêr heft bombeyek bi otombîleke esayîşa bi ser PYDê ve teqiya, ew jî li nêzîkê nexweşxaneya niştîmanî ya li taxa Ezîziyê ku PYD jî Mêlîsya Berevaniya Niştîmanî ya bi ser rejîma Esed ve tometbar dike. Ji ber vê yekê jî metirsî heye ku şanoyeke nû li Hesekê çêbibe li gorî pesna welatiyan. Her du terefan teminandine, înşellah tişek çênabe û tişek tune û tîfaqa wan maşî ye. Li gor binûdê tefiqînê bi riayeta Rûsiyê, debatê Rûsya jî mişrifin ser îtîfaqê û gerek îtîfaqa wan a bimeşî yanî. Ev metirsiya belav bûye di nava welatiyên bajarê Hesekê de hişt ku welatî dukanên xwe ji kel û pelan vala bikin û bigirin û bi taybetî ew dukanên ku di nava bazara navendî de ne û tevgera welatiyan bi giştî di nava bazarê de kêm bûye. Nisbet ji karê me re ne qelemek yek dirorî be wek dibe qit'ak mitterb li ser wê ya wek dibe nabe bi rastî. Bêtir alem wek dibe îşeta yewmî yanî mewadekî xîzayiyê bi tişkî nanek bi xudrak bi ji xwe re bikirin û wê herin û ew tirs mewcûd e. Yanî ew qeleq heye ew tewettir heye hîn alem niza bê wek dibe serê me li ser çikevirî ye. Û hîn wek dibe îroyî sibeyî di sibe kengî zelal bibe em nizanin bi rastî. Ji aliyekî din ve û tevî ku PYD di dema wê li hevhatina wê bi rejîmê re ragihandibû ku yek ji xalên wê li hevhatinê ku her cihekî ku PYD destê xwe daniye ser bikeve di bin kontrola esayîşa wan de. Lê YPG, baskê leşkerî yê partiya PYD, her yek ji Banka Bazirganiyê ya rejîmê û Rêveberiya Nasnameyan, her wiha zindana rejîma Esed û Zankoya Hesekê radestî rejîma Esed kir û li gorî agahiyan, Ku roja duşema bê pêncê Eylûlê wê roja dawî be ji bo cîbicîkirina hemû xalên lihevhatina Hemêmîmê. Li aliyekî din hin malper û ajansên ragihandinê li ser zarê jêderên di Encûmena Parêzgeha Hesekê ya rejîma Esed de belav kirine ku rejîma Esed projeya veguhestina hin rêveberiyên xwe li Hesekê ji bo Şama paytexta Sûriyê dixwîne, mîna Rêveberiya Nasnameyan û Rêveberiya Koçberiyê û Şaxê Hesekê yê Zankoya Fûrat. Her wiha li gorî wan jêderan ku eger heye ku rejîma Esed mûçeyên fermanberan jî rawestînin û merc li ser wan deynin ku li Şamê mûçeyên xwe wergirin.